Silav bînerên hêja. Xeleka vê carê ji bernamê derbirîn li dûr wê yekê ye ka boçî hewlatiyên Herêma Kurdistanê bo wergirtina çareseriya penayê dibene dervê welatî heta eger ev çareseriye di buhayekê zor berz de bît. Aya xelkê Herêma Kurdistanê barî bi nûjdariyên herêmê nîne û amîrên nûjdariyê yan jî bûye diyardek li nav hewlatiyan de ku bi wergirtina çareseriyan berev derveyê welatî biçin. Lewra xeleka vê carê li dûr vê êke da bîrûbûçûnên her du layan wegirîn, hem hewlatiyan jî hem nûjdaran jî. Xwedê me bi xwe barî bi doktora têtin, bas me berî bi dermanan wêtin. Dermanê dê gavê dê çiye çiye xestekê doktor dereceyê doktor e. Ma ev hew doktor ew ê Sûriye alem çû dev, Tirko alem çû dev vê gavê hatiye vêrê. Bas vêrê diram çime dev dê wereqekê lepên min roket. Diviya 20 saydeliya bêm û çim heta ez xwe dermanê dest xwe têxim. Erê wala. Ev dîtina te derman û amîre Kurdistanê dikê min ne ku doktorê baş. Belê. Na na doktorê baş in elhamdülillah. Ma ve ew doktorum xwe ew ê li vêrê ew ê li Sûriye hate, ew ê li Tirka hate, ew ê li Mîsil û Bexda hate. Doktorên me he ew in. Bas dermanên me ew nîne. Dermanê jî dê wi dermanê yînin ew ê êk spoyer bûyû, ew ê min dê wi ser ve çûyû. Belê. Xwedê her du tişt pêk ve digirêdayîne. Ewilî nûjdarên me hin tehtîmamê nadane nexweşî wextê çîte xesta hikûmî. Dibê tê were îyadê. Li nexweşxanê hin îhtîmamê pê nadet. Îyade pore ya poretir e. Ew madem hin pora serf ketin çîte îyadê po başa bo çi ew dixtor li xestê bi xwe li wextê dewamê de hin tehtîmamê bi vî nexweşî nadetin. Îzan xelk neçar dibîtin û hemî îlac vêre jî nînin. Û xelkê, qenaeta xelkê û baweriya xelkê hind bi nûjdarê divêre nîne jî gelek caran nûjdar bi xwe jî elemê yanî rewaneyî derve dikin dibêne here Tirkî yan here filan edî û bi hezaran birîndarên me yê dibirîne Tirkî jî dev min bi xwe heke li vê re çareseriya we hatibû kirin sed car ji Tirkî çêtir bû yê nexweş yê çûye Tirkî miriyê îne ev e û ev diyardeya mişe ye jî heta niho jî ya berdewam e. Tu dibînî ev nûjdarê ku nûken nûjdariyê dikin. Wastayî bûyîne nûjdar lawa neşin îloca xelkê bikin. Xwedê min melûmat ser hindê nînin ku wastayî bûyîne an ne bes emo sed sadê eşên bê me te yanî wextê ustaz girtin û kulliyet ehlî derkeftin û filan derkeftin ne nûjdarî do bi tenê di hemî dayîra de ê neşên yanî erkê xwe cih be cih bînin çimkî meteleke erebî heye bêt recil minasib fî mekan minasib dê ew cih Dê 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 cihê xwe girîtin dirist ema nûke gelek cara yê mihendisî yê dixtorî dikene midîr beledî yê yê mihendisî bend dikene midîrê siyahê yanî gelek tiştê tûsayê teyn mişene. Çovlêkên her cikî tey. Buhar bike her cikî tey. Hene buharî pê nayet hene jî çovlêkên hemû êk dê çî dê te êkê jî dê tolay jî çim. Vê gavê hemû pitir çe bedel bêna omêdiyê du can çine Îranê. Jemzan kabû çi mesele çi kabû çi sebe. Yani tu dibê doktorê me tu wî astî dane ku şên hemî îlaca li vêrê bikin. Buhar bike hene baş in. Êd xiram nînin. He. Na wala çovlêkê ne. Heke nefsa doxtoro ne. Gelekî li vêre çûyîn dazê vê yê çûne Îranê yê çûne Tirkiyê her li vêrê cira Kurdî her nefsa wan îlacê doyînê totîne fêl dike cira Kurdî. Heke doxtorê me yê boş net xirab nînin. Yani çi ca ev halet ev seyê te nake ku mesela te Xwedê Xwedê hola holetê hebûyn. Yanî me weraqeyê çêkir ku do beyna derve tazî gotî îlac bêre te kirin. Piştî me li duhûdkê emelê îlacê hotiye kirin û ke jê soxeş min saxtir e. Erê wala. Yani te te baweriya kamil doktorê te de. Xwedê xwe xirab nînin. Ha tu çi dibêjî bo wan xelkayê meselan çof lêkê nêbike? Xwedê xwe ez bêjim hemû mesrefekê zêde yanî wê zehmetê diben. Heke hemî êş bêrê jî tîne çareser kirin. Wê cavekê diyekî bawerî pê nehêt îhtîmalat bêj dê beme dike beme Tirkiyê beme yanî Sed qewî îhtîmala belke betewî bûyî diristtir e. Heke panik min were yanî çi ferq xwe vêre û wêrê nîne. Navê Xwedê bi xêr bên. Bi rastî bara pitir yanî ez bi xwe kara eya min a şexsî ez zivirîn me ve ke wekî diyardekê ya lê hatî. Astê dixtorî me îhtîramatî bo hemî dixtora hene. Em nabêjin ne tu wî astî de ne bes ekîd def me û li dewleteka xerbî bêjin Ewropa yan li Emrîka bîtin ast ferq e. Yanî Li Ewropa û Amerîka bijîn îhtîmala şehrezatir in, îhtîmala cîhazê mutetawirtir yê li ber destê doktora de heyn. Doktorê me îhtîmala ew nebîtin. Lê xelkê me bahra pitir tirsa wan hindê ye axiftineka îhtîmala kulanke dihête gotin ev doktoreyê baş nîne û yê diyê baş nîne. Elafû yê diyê baş nîne û Filan dixtorî filan nesax seqet kirin yan kuşt yan filan xeletî çêbû rast e. Ev tiştek gelekê çêbûn li defmen herêma Kurdistanê yek yên berê xwe de hîn îhtîmal e xeletiyet wisa yê çêbûn dixtor sebeb bûyne eve jî dibîte sebebek ku ne bawerî li def xelkê çêbibîtin. Lê xelkê me yanî ez xwe dibêjim Bahra Pitir wekî bêjin nerîtek ya lê hatî yanî çavlêkirinekê ya lê hatî û ez nabêjim dixtorî yanî bibûre wekî bêjin Nabîte sebeb an bîte sebeb em dibêjîm dixtor jî dibîte sebeb çinkî new'a xemsariyek ya hey. Em xwe yê dibînîn gelek haletê çêbûyîn îhtîmala nesaxî giyanê xwe yê ji dest dayî. Sebeb xeletiya dixtorî an îhmala dixtorî an ne amadebûna dixtorî. Ev sa tişt em di misteşfa Amêdiyê bêjîn. Gelek cara nesax me hebûyne yan kesek birîndar bûye, firiye, muhîm hadîsek bi serî hatiye em hatîne îhtîmala nîv saetê jî çarêkekê jî saetekê jî dixtor amade nebûye. Mana ev xemsariya dixtorî ye. Yanî zivrî te ve bû cîhetê peywendîdar. Hêvîdarî yanî Çavxişandinek vî tiştî bihête kirin û dixtorê me ji min rêz û îhtîram bo hene di astê berpirsiyariyetê de. Ev çûna derve ya latî diyarde ye, çavlêkirine an jî dixtorê me wî wî mistawê danînin xelkê bê. Xwedê bide bêjim dixtorê me dixtorê me bes pore ye. Bes pore di derkeviye derve pore here misteşfo derve ew dermanê hel derve zû ve ew derman nîne. Pora îro pora ji min vegirin. Ez wê rojê çûme doxtorî min gotê de ez pişto min tê ez ne soxim. Bî toqa bûm birî du hizoro. Ez hot me wêrê gote min ponê heqê bo dermano jî de heqî de min gotê ebêd misteşfoyê nînin. Gotî ne eve jî pore ye. Û ew ewê dî jî ez hot me wêrê jî min gotê ko bîne porêt min. Ez no wegim gote me here derbe jî de jî derman wegî min gotê min ez no wegim derbe min nevêtin. Heko îloç heye wisa bîte hemî hemî pore bîte ma ez çim bixwe biçime adekê dî. Yani buharî dixturet me ne. Na na buharî nîne kesê buharî pê nîne. Îlocê dirist nodenê. Lew dirist nodenê alem bixwe çe derbe ketin îloç ketin. Heke heke dixturet me te ew dîne zîrek ne zîrek nînin. Bes pore ye hemî pore ye. Bawerî bi doktorên me nîne. Pore jî her vêrê îlaca çêtir tête kirin ji vêrê ji ber hindî. Bu çi bayê doktor? Doktor doktor ewlen pîteb nesaxî naket. Hind ew dî nade ser nesaxî. Dê fehsekê bû ketin dê tiştekî ji derê xît belkî gelek dîreş wê êşa wî. Heta heta êşê nizanî. Dê dermanekê lê dê ji mal xwe dê hevca xirab tê lê. Corekê çê te mirace çi ne dimokî li vîrê bî bî dişte der. Yani ev ne çoflêkirin yani doktor Na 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 ne çoflêkirin nîne li vîrê îlaç nînin. Eger hebin jî nakin. Eger serekî bûn yanî çûna wan dervey welatî. Yek mişkilêt nezûkî bûn çikî wêrê senterêt baş hebûn. Wekî dî wekî em bêjin taybetmendiyê hîr yan îxtîsasat deqîq e. Hêjta rastî me gelek kêmasiya heye. Xelkekî ji ber wa îxtîsasata jî qesta derveyê dikir. Û hindek meselê dî jî wekî niştergeriyên ciwankariyê. Nûke rastî baştir e weza ji berê. Ez şên bêjim me te bi gavê gelek niştergeriyê ciwankariyê li virê têne kirin. Heke min bît rêja çûna derve bo van merema ya kêmtir lê hatî. Bo mesela nezokiyê jî nûke ez bêjim her parêzgehekê heke çi nebî çend senterêt nezokiyê tên kertê hikûmî jî û kertê ehlî jî. Fe ew jî nûke aleme gelek îtîmadê ser diket û wekî me dîtî gelek cara yanî netîcê wa jî baş in xirab nînin. Mîn telwêrê rastî taybetmendiyê hîr yan îxtîsasat deqîq e hêjta me kêmasiya tê de hey. Heta wextekî li daîra sehê jî yanî giftûgot hate kirin ku em mefrûz e hindek dixtorê xwe tehîl kein firêke ne îxtîsasat deqîq e wa planek jî li ber hebû bes parçek ev meselê darayî yanî yêdbûyîna arêş e. Piştî vê qeyranê jî rastî derketina xelkî ya kêm bûye gelek bû derve. Piştî ev çende jî serê welatê Sûriyeyê hatî yanî xelkek nûke bilekis pitir pêdivî daxilî yanî doxtorê me bi xwe ye. Bes wekî min gotî yanî nûke hindek îxtîsas û ew senterê nezokî û ev niştergeriyên ciwankarî ev ê Nûke yanî ji nî vêrî têne kirin. Rêka derve li gelek xelkî sanahî kir yanî. Dixtor gelek hewlatî dibêjin ku dixtor îhtîmamê naden. Dema tu biçe misteşfa îhtîmamê naden bes di heman dem de dibêjin kenke wan ne îyadê çareseriyê te ye, bû çi hala te ye. Belê. Xwedê ew arîşe bît arîşeka kevn e. Ku bijîn ka dixtor we diket yan we neket belkî dîpçûneka hîr pê divêt. Çimkî gelek cara rast bijî yanî belkî nexweş dê te misteşfayê yê razê nîne. Bes pa yanî ne ku ev me nevêt hemî gava jî arêşê bikene ser milê doktorî. Yanî çimkî hemî gava mîzanî û budca misteşfayê ya hedede. Yanî derman wecbe ye. Her dermanê hat tu dê wî sarif key. Yanî gelek cara gelek dermanê fert navda nînin. Mustelzematê tibî ne yanî ededê doktora gelek cara yê kêm e. Ji ber hindê jî ev arîşe heke bi me bît eve tişa nayê te çarekirin îlle kertê hikûmî û kertê taybet jêk bê te cidakirin. Heta jêk neyê te cidakirin ev gazinde dê her hebît. Belê barêzan, wek hewlatiyan de diyarkirin di xeleka derbirîn de ya vê carê ku li bajêra Amêdiyê hatibû tomarkirin, negirîngîdana nûjdaran bi nexweşiyan û kêmûkasiyên kertê tenduristî wel xelkê kiriye ku xelk berev derveyê welatî biçî bo çareserkirinê. Ev ca pêtivî ye, kertê tenduristî, Wezareta Tenduristî wan çareseriya wan kêmûkasiya çareser bike da ku hewlatî pêtivî bi derveyê welatî nebin bi wergirtina çareseriyan. Xeleka vê carê ji bernameyê derbirîn li vêrê dawî hat. Ta xelekeka dî geyneyek her bimînin şad û bextewer.